لگلی منظور کسکو شینا سرشتی آونسار و جای بلند دیمن و برگن جیواز پیشکشی مروف دکن دناوی خوزای دا ورزشین سرشتی جی وک چالاکین هماهنگ دین کرن رافتینگ و زیپلاین جی هنجوان ورزشانه. Bunun eğitimini aldığımız için tekrardan... Gülbahar Erdoğan ورزشکار رافتینگه کو به تیم رافتینگه درسیمه را beştari peş bir kandı ve u demin xuyendin da jî rehberiya raftîngê ya li ser çemê Munzûrê dike. Zaten gördüğünüz gibi botumuz arka tarafta. بەلەمەکەی ئێمە ئامادەیە ئێمە لێرە دەست بە ڕافتینگ دەکەین کاتێک کە هاوڵاتی دێن بۆ ئەنجامدانی ئەم وەرزشە ئێمە هاوکاریان دەکەین من زۆر حەزم لە ئاوە کاتێک فێری مەلەوانی بووم من خولی فێربوونی ڕافتینگیش فێر بووم ماوەی 3 ساڵە ئەم وەرزشە دەکەم هاوڵاتی و گەشتیار دێن ئێمە پێکەوە لەسەر چەمی منزور گەشتێکی خۆش دەکەین. Sinan Özerci yek ji rêveberêsaziya werzişên xwezayî û balêdişîne ku Dêrsîn û bi taybet jî geliyên Munzûrê bi her awayî xweşiyan dihevîne û wan jî bi vê saziyê xwestiye ku xizmetên bi vê sürüştê re hemaheng pêşkêşî geştiyar û welatiyan bikin. Dünya şampiyonası da başladı. Şampiyonaya raftingiya cîhanê di sala 2018 de li vir hat kirin. Di nava saziya me de cihên kampîngê hene û werzişên rafting û zîplêne tên kirin. Sala borî baldariyeke baş hebû. Lê îsal ji ber qeyrana aborî baldarî gelek kêm bûye. Hilya Arslan jî tîne ziman ku ji werzişên xwezayî hez dike û her sal werzişên wek çiyagerî û raftingê dike. Ben raftingi çok seviyorum. Ez ji raftingê pir hez dikim û her sal havînê têm û li Dêrsimê rafting dikim. Xweziya Dêrsimê ji bo werzişên xwezayiyê guncavê di nav vê sürüştê xweş da her çi jê xweş be. Îro jî kêfekê xweş bû ku me li ser çemê Munzûrê rafting kir. Li geliyê Munzûrê li ser çemê Munzûrê kêfa raftingê tamaka din dide. Ji ber ku dema ku hûn li ser avê diherikin li hewildoriya we jî xwezayeka bêhempa diherike. Me jî îro di nav wê xwezaya bêhempa da rafting kir. Sidik Eren, Kurdistan 24, Dêrsim.